Şehîdê serkirde Nisedî Birhik bandorek mezin li ser cadeya Kurdî di destpêka serhildana şoreşa Sûriyê de rijandina ciwanên Kurd li ser şeqaman û daxwazkirina rûxandina rejîma Esed bi cih hişt. Endamê Sekretariyeta Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava Bilind Mela ji bo arkê li ser rola mezin ya şehîdê serkirde Nisedî Birhik axivî û got. Wefadarî ji bo xwîna pakrewan Nesredîn Birhik em vî îro vê derê amade bûne. Wek rola ciwanan em dibînin xwîna pakrewan Nesredîn Birhik wek rênimayek bo ciwanan ku em ser wê rê xebat bikin. Sebaret şoreşa Sûrî destpêkê de li mantiqa me rola pakrewan Nesredîn Birhik rolek sereke bî li nêv ciwanan de. Ciwanan xwe li dora wî didît wek dibît weka dibêjim jêderek ji ciwanan re ku xwepêşandanan dijî rejîma Sûrî de bikin. Ji aliyê xwe ve endamê Desteya Rawêjkarî û Çalakvanê Gênc Şemdîn Nebî li ser mêrxasiya şehîd Birhik ji bo arkê got, Birhik bi mêrxasiya xwe hatibû naskirin û di hemî kar û çalakiyên ciwanan de beşdariyeke germ û gur kir û nexasim xwepêşandanên serhildana 2004 de. Em vegerine cim rehmetiyê Nusreddîn Birhik dê em vegerine 2004. Destpêka 2004 Usta Nusreddîn Birhik ciwana da kete şerê. Ew me nûmek xelkê re em çalakî kesekî çalak heye di Kurdistana Sûriya de bi navê Nusreddîn Birhik. Ji wir dest pê kir ne ji 2011. Rast e 2011 jî ke tevlî bû û di nav xorta de bû şîret bê xira nekin, bê newşewpênin, bê wilo nekin. Vê bikin, vê bikin ji aliyê rastiyê ve bi rastî bêhtir defa da xorta yekî serkirdeyê partî û berzanî di nav xorta de bê ew ê bêhtir xelkê bahoriyê bênê pê xelkê vê sîqet tanî xelkê zanîbûn karekî netewî dibê karek ji bo kurdîtiyê. Û endamê serkirde di Tensîqiya Ciwanên Girgê Lekê de Mirwan Hisên Liyanî da zanîn ku bi şehîdbûna Nisedî Birhik Tevgera Ciwanên Kurd û Şoreşger Piştevanek xurt li cadeya Rojavayê Kurdistanê ji dest da. Em çi bêjin em heqê vî bekrewanî de em kêm dibêjin. Ji ber bekrewan Nesredîn Birhik roleke wî ya giring hebû di aliyê xwepêşandana de. Bi rastî gelekî piştgiriya me dikir dema diketina xwepêşandana dijî vê rejîma hene û destî wî nake her û her dirêj bû digot hûn xort îro hûn hûn agirê şoreşê ne. Bi rastî jî Em dibêjin bi krewan ticarî û ticarî namirê, bavê Ela wê her dimînê dilê me de sax. Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrat a Kurdistana Sûriyê Nisadî Birhik li roja sêzdehê heyva Şubata 2012 de hate tîrorkirin ji aliyê rejêma Esed û hevalbendê wê ve.